Kempa Çemişko hate girintînekirin bi sedema peydabûna haletekê hilgirê vayrosê koronayê ku bo demê sê rojan vî kesî hatinoçûn di nava kempê de kiriye ku piştî ji ergê xwe zivrî li derveyî herêmê û hatiye rewanekirin bo nexweşxana koronayê li Duhokê û xêzana wî jî hatiye girintînekirin. Taban gerentînkirina kempê şivê dî were dest pê kirî demjimêr 11 şevê. Bo mawayekî katiye wekû diyar. Hemahengî li gel Serokatiya Saxlemiya Zaxo bo mawayekî katî kemp hatiye gerentînkirin. Sedemê wê tûşbûna kesekî ye nava kempê de ku diyar bî ku hergirê vayrosê korona ye. Bo mawayê Sê rojan di nava kempê de Akin yê hatî zivirî ve. Ev kesê he ser erkê xwe yê serbazî li rexê Mîsilê zivirî ve. Bi sedema nebûna taqîgeheka taybet bi vayrosê koronayê li qezaya Zaxo, rojane bi dehan nimûne ji hawlatiyan dihêne wergirtin û dihêne hinartin bo Dihokê. Em rojê em rojê sampla were digirin wekî ku kesê tûşbûyî û yê dewrûber dewrûberî tûşbûyî ew ê netîceyê di wan pozîtîf derdikevin em bi wan digirin û yê dewrûberî têkel em werdigirin û wekî dî wekî rûtîn ye jî kî halet û elamat li ser derkevin. Hela te ser haletê derkevin mesela wekî wekî sermayê ne kuxuke û kuxuk û persî be û ta ye. Yê hebit em em bo wî jî werdigirin heker bêt seredana xesta ta warî bikit cihê fehsa. Kempa Çemişko mezintirîn kem dihête hejmartin li sinorê Parêzgeha Duhokê ku 5000 xêzanên awareyên Şingalê lê di akincî ne û zorbeya wan polîs û fermanberên ser bi hikûmeta Iraqê ve. Lewran hatinoçûna wan bo ji derveyî herêmê ya berdewam e. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.